توێ ببینی بەری گۆهلێ ببی ئەو دلە ڕۆناهی دیگە لێدانە دلی دیکەون سەمایێ ئەو لێدان لە ئامیری هەستیار و لە چایێ هەری نێزیکی ڕۆناهیە دخە لێدانە دلێتە بیاسەدان کەسێندی ڕا تێکەل دەبە و بە هەڤرە ئاوازەک دژەنە لێدانە دل مۆزەخانە هەرشهۆرن یا تەڤلیهەڤیا دەنگ و ڕەنگانە لە واشنگتن ما di dîwara da kompyûter hene hûn nabînin. دیوارê ronahiyê pîvanên zindî vediguheste lampên 300 wat yên bi banê bilindê 3 metrî ve. Ew lamp gelek rohne, dihejit û bi rêjeya dilê te lê dixit. Di mezelek dî de tileka hestiyar bi mikroskopê ve çavdîriya rêjeya lêdana dil dike. Dezgehek pencemorê li ser şaşeyekî bi dîwarî ve nîşan dide û di kompîterê de wêneyên dil rêjeya lêdanê dixwînin. Di mezela sêyem da lêdana dil têveguhazin ji bo gomeka ava ruhin ew hêdî hêdî winda dibe heta radiwestêt weka jiyanê. Me mirovek îna da ku lêdana dilê wî bibînin dema ew bi hunerî daxbar dibe. Pizîşka nexweşiyên dilî Susan Bennett dibêje mozexane tiştekî pitir ji hunerî pêşkeş dike. Heke mirovekî nexweşiya larzekê lê be û hûn ji min re bînin û bixwazin ku li vê pêşengehê wî kesî binêrim, ez ê bizanibim ku ev nexweşî lê heye. Em vegerin jora yekê lêdana dilî wek xwe ye. Ku lêdana dilek dî dikefte torê de ew yên din digehîn te lampê kehrebê yê dipêre. Piştî lêdana 211 lêdana dilê te winda dibe. Huner û hunermend dibêjin ev li bîra me dîîne ka jiyana me li ser vê erdê çend kurt e.